تماشاوان هێژای var baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 12 meha Adarê ye yek şeme dilbixwîndara me bülteneke nûçe ji wara pêşkêştin destpêkê sevinçe. Bunu da görmek lazım. Yani bir anlamda Suriye'nin takriben 1/3 teröristler tarafından işgal altında. Dolayısıyla bizim yaptığımız çalışma... Wezîrê Berevaniya Tirkiye Hulusi Akar got hefteya bê wê şandên teknîkiyên Sûriye û Tirkiye bicivin û operasyonên wan li dijî YPG dibêje di berjewendiya Sûriyê de ye. îro 19 salvegera serhildana 12 Adarê ya xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gelek cihan Kurdan ew roj bibîranîn. Serokê Sûriyê Beşar el-Esed ji bo kesên ku di erdhejê de ziyan dîtine mersûmeke komarî derxist, ew kes ji gelek tiştan têne efûkirin. Mafê wan heye 200 milyon lêre kredît ji bankan bistînin û di nava 10 salan da weke teqsît bidin. Hêzên Iraqê li ser sînorê Sûriyê destanîn ser 3 milyon hebên kaptagon, hebên hişbirin, bazirganî û bikaranîna wan qedexeye. اشتكي نابن بس انه يا هن كاريمه بكن غراماتها ما بدن يا عفو جمرة وري از بقى مقامش له ابدا طلبها منها تشتكي في الدنيا نابن لا اسكت شكم كسي منها ما عدلا جنك بينجي سالية خلقا باجار قامشلوية جهك تنيا لي بمينة دخوازه بالتمامي وگر باجار خواه لي جزاي پران لسرهية ندكاره پران بده نجي دكاره وگر وزیر برevaniya Tirkiye Hulusi Akar derbarê pêwendiyên Sûriye û Tirkiye de got wê hefteya bê şandên teknîkî yên her du welatan bicivin û dibêje civînên bi vî awahî jî wê berdewam bibin. Wezîrê Berevaniya Tirkiye Hulusi Akar îro 12 Adara 2023 li parêzgeha Hatayê nêzîkî sînorê Sûriyê meşdarî bernameyeke medyaya Tirkî bû û li ser mijarên di rojevê de axivî. Akar li ser pirsa proseya diyaloga Şamê û Enqerê eşkere kir ku di civîna Moskow'da ya sê alî yanî di navbera Tirkiye, Rusya û Sûriyê de wan li hev kiribûn ku civînên şandên teknîkî yên Tirkiye û Sûriyê bicivin. Herwiha got operasyonên wan li dijî YPG di berjewendiya Sûriyê de nişî. Şunu da görmek lazım. Yani bir anlamda Suriye'nin takriben 1/3 teröristler tarafından işgal altında. Drastiye de niha yek ji sê axa Sûriye teröristan dagir kiriye. Ji ber wê jî karê em dikin li aliyekî jî piştgiriya serwerî û yekîtiya Şamê ye û di berjewendiya wan de ye. Em her du bare dikin ku tişta em li Sûriye dikin ne dagirkariye û destdanîna ser axê ye. Tişta em dikin pêkanîna ewlekariya 85 milyon welatiyan e. Divê Sûriye vê yekê baş fam bike. Carna mixatebên me wek famkirina xwe nîşan didin, lê carna jî vê yekê nabînin. Di hevdîtinên xwe de em vê yekê ji wan re dibêjin û bi biryarbûna xwe nîşan didin. Bunun gerçekten bizim için sizin de ifade ettiğiniz gibi hayati öneme haiz olduğunu, bu konuda bizim kararlı olduğumuzu, azimli olduğumuzu